Niha dema vekirina dibistanan e, her kes zarokê xwe êdî amadekariyan ji bo wan dike ku derbasî dibistanan bibe 40 gund û 40 bajaran. Lê em ji bîr nekin ku li kampa Girê Spî, li kampa koçberên Girê Spî ku ev bûne 6 sal in rewşa penaberiyê ya zehmet rewşa koçberiyê re derbas dibin. Lê tevî wê jî jiyaneke xweş û geş li vê derê derbas dikin. Zarokên ku 2 salî bûn îro bûne 7 salî. Tevî derfetên kêm, tevî rewşên malbatan yê zehmet lê dîsa jî dibistana xwe li kampa koçberan li vê derê dewam dikin. Niha bi me re yek ji mamosteyên kampaya koçberên Girê Spî ku li em bêjin kampa Til Semenê dimîne. Em ê bi hev du re nas bikin û zehmetiyên ku tên jiyan kir li vê derê bi hev re ji bo we ragihînin. Belê em derbasî cem mîvana xwe bibin dema te xweş bê. Dema te jî xweş bê. Dest. Belê niha ev çend sal bûne hûn li vir in? 6 sal ne em mixeyem de dijîn. Rewşa mixeyem gelekî zehmet e. Hem di aliyê madî de hem di aliyê rewşên me yên dibistana em gelek pirsgirêkan re derbas dibin û te dî di dema werza zivistanê de şewat li dibistana hate çêkirin, pir kesan jî jiyana xwe ji dest dan. Belê zarokê ku tên vir dixwînin hêviya wan çi ye? Çawa dikevin ser rewşa psîkolojî ya vê derê? Jiyan çawa derbas dibe? Di destpêkê de di jiyana wan gelekî zehmetî re derbas dibin. Te dî temenê ku dema ku zarokê ku dihatine mixeyiman temenê wan 2 sal bû ema tu niha dinêrî bî 7 sal e. Gelek pirsgirêkan re derbas dibin. Zehmetiyê ku hûn jiyan dikin li vê derê çi ne? Di aliyê rewşê de hem di aliyê germ de hem di aliyê sar de em gelek pirsgirêkan re derbas dibin. Sîstema we ya perwerdeyê wê îsal bi çi rengî bê? Wekû salê par bê yanî bi çi rengî wê perwerdeya va zarokan werê kirine? Em bi hêvî ne û ku eweke baş be bes em li benda wan e yanî. Daxwaza we çi ye wekû mamosteyên? Ku nû me re gerefanan çêkin, me re amûrê me yên dibistanê gîşka pêk bînin û pêşniyarî me gelek jî ji aliyê wan de hene, hem di aliyê pirtûkan de hem di aliyên gerefan de. Kampaya Girê Spî ya wekû vir û wir wek hev nabin. Ile halî binî hev nabe bes ile em hewil dikin inu binî hev bikin. Em hemû bi hêviya vegera bajarê we yê Girê Spî yê kirîne. Gelek spas. Spas te re jî. Her çiqas sal derbas bibin jî wê hêvî û xewn her zarokekî li kampa koçberên ya Girê Spî ew be ku bajarê xwe vegere. Çiqas li vir bê perwerdekirin lê dîsa jî wekû bajarê wan nabe. Ev 6 sal in zehmetiyên perwerdehiyê tên jiyankirin lê roj bi roj bi hêviyekî mezin bi xeyalên xurt ku li malê xwe vegerin, li dibistanên xwe vegerin û di nav bajarê xwe de bên perwerdekirin.